Papayê Katolîkan Francis di 88 saliya xwe de koça dawî kir. Ev 12 sal bûn Papa bû û Vatîkan birêve dibir. Li cîhanê binêrin temaşevanên hêja derdora milyarek û 400 milyon Katolîk hene. Yanî hema hema bêjin nîvê Mesîhiyên cîhanê Katolîk in. Mesîhiyên din jî hene ew îtîrafê bi Papa nakin weke Ortodoks û Prostant. Papa li Vatîkan dimîne û biçûktirîn welate Vatîkan li cîhanê li Roma ye. Maaşê Papa tune ye ez vê ji we re bêjim. Lê Vatîkan hemû mesrefê wî xerc dike. Papa binêrin ji aliyê kê ve tê hilbijartin, ji aliyê kardînalan ve tê hilbijartin. Belkî hûn meraq bikin niha çend kardînal li dinyayê hene. Hejmara kardînalan li dinyayê niha 252 kardînal in. Lê yani 252 kardînal naçin Papa hilnabijêrin. Ji wan 252 kardînalan 138 kardînal dikarin deng bidin hilbijartina Papa. Çima? Ji ber ku yên din temenê wan di ser 80 salî re ye nikarin beşdarî hilbijartina Papa bibin. Niha belkî hûn meraq bikin çend kandîd hene ku bibin Papayê Katolîkan pênc kandîd hene, du ji wan Îtalî ne, yek Fîlîpînî ye, yek ji Gana ye û kandîdê din jî Hingarî ye. Min xwest yanî hûn hem nûçeya mirina Papa ji we re pêşkêş bikim, Papa Francis hem jî hinek zanyariyan di derbarê hilbijartina Papa û Vatîkan de bidim we.